Mîna carên berê bajarê Hesekê rastî êrîşên DAIŞ'ê tê ku doh serê sibehê erebeyek mayînkirî li pêş asayîşa giştî hate teqîn û di encamê de du kesan jiyana xwe ji dest dan. Di heman demê de taxên Kurdan û bi taybet taxa Salhiyê û Miftî bi zêdî 10 roketên hawnê hatin armanckirin û di encamê de çar sivîlan jiyana xwe ji dest dan û nêzî 10 kesên din birîndar ketin. Em rabûn ser xwe ser a hawnê bêdemîr û bêwijdan ev kesê gitavê ji ne ji xwediyê tirsin û ne ti mebde û ne ti eqîde li cem wa heye. Û hedefê wa û armanca wa xelkê ji malê wa derxin û birevin û mentiqa Kurd tê nemînin. Ev tiştekî inşallah naghên evê armancê û Kurda bêhtir dike û israra Kurda bêhtir dike bi malê xwe mutemesik bin. Rewşa kesên sivîl li taxa Miftî û Salhiyê pir xerab e. Ji ber gelek caran ew rastî teqîn û topbaranan tên û rojane koçberî çêdibe. Li gor nerîna welatiyan pêwîst e ku çareseriyek bê dîtin da ku kesên sivîl ji van êrîşan bêne parastin. Nizanim çi bêjim yanî harê me Kurmanca, Salihiyê, gundê Miftî em li ber çûne û xelk û alem gişt xwe li me dinerin. Dewletê Ewropî û munezematê me Kurmanca yî bi xwe gewê ser tawla rûdinên sibê heta êvarî û heçê hîş xwe dir beledekî bi tuhma me Kurmanca, bi tuhma me feqîra û ka hayê wan ji ku ji me heyî. Gişa em ji bîra kirine giş bi ser kursiyê xwe digirîn. Hayê kesî ji me nemayî. Çi cara ku êrîşên bi vî rengî diqewimin û taxên Kurdan li Hesekê dibin armanc ji terorê re, mijara nakokiyên siyasî tê bibîranîn. Her wiha banga yekîtî û yekrêziyê her demê daxwaza welatiyên Kurd e. Em di malê xwe de malê xwe penaberin. Em di malê xwe de xanî bi ser me dikevin. Em direvin em xelas nabin, em narevin em xelas nabin. Gava îro yekîtiya me Kurda hebaya û îro ne ev halê me millet baya. Heta nebin yek wê ev halê me be. Wê ev reva me wê ev xaniyê me nî ketî bin ev malê me nî xerabe bin. Û em ê wê qeyse şehîda deynin û heta nebin yek jî em ê wilo bin. Ev ne yekem car e ku bajarê Hesekê rastî van êrîşan tê û dibe ku di demên pêş de êrîşên bi vî rengî rû bidin. Lê ya herî balkêş ew e ku taxên Kurdan bi tenê dibine armanc. Li gel xerakirin, wêrankirin û koçberiyê. Ma gelo di rojên bê de dê bi çi awayî jiyan berdewam bike? Homen Cezîrî, Orient News, Hesekê.